Mamoste û zimanzanê Kurd Heyder Omer ji Almanya ji bajarê Hanoverê li gel min e. Heyder Omer bi xwe jî xelkê Efrînê ye. Mamoste Heyder tu bi xêr hatî. Te vê yekê çawa dibînî? Yanî tu bi xwe jî li Efrînê bûyî, te jî demeke dirêj û xizmeteke mezin ji ziman re kiriye. Çi ji bo erebî çi jî ji bo kurdî. Ev tu çawa dibînî programên xwendinê li dibistanên Efrînê? Êvar baş, saet xweş. Êvar baş bo we û temaşevanên Rûdawê. Wek zanyariyên bi dest min de pêda bûne ji mamosteyê zimanê Kurdî li herêma Efrînê. Wek we jî got di programa xwe de zimanê Kurdî zimanekî bijarde ye. Yanê li Wê zarok dimînê li xwendekar dimînê ka dixwaze kurdî bixwîne yan na. Lê zimanên din, zimanê tirkî, zimanê erebî, îngilîzî evana ne bijarde ne lê di programa xwendinê de hene. Demek hevana dikevin pêş zimanê kurdî. Û tevî ku zimanê kurdî bijarde ye jî lê ne temam e çend saetan yan du katan di ewê de heye di programê de heye. Ziman bi xwe Li mekteba, li dibistanan, gor dibistanan, dibistanên du fûc hene, yanê sibê fûceke, nîr û şûnde fûceke û zimanê ew dibistanên perwerde û xwendin tê de temam e, bi rojê temam dibe. Di van de Du saet in. Du ji bo zimanê Kurdî du katijmêr hene. Di ziman de dibistanên yek fûj da du ew hene, du katijmêr hene. Di ê du fûjan da katijmêrek tenê ye. Ji pola yekê heya nihê Hejmara katijmêrek yek ji bo xwedan ji bo zimanê kurdî yek e yan du an jî du du ne. Ji bo pola ji bo fûja fûjekê du katin du katijmêr in û fûj du fûjan katijmêrek bi tenê ye. Lê wek we jî da xuyakirin zimanê kurdî Di zimanê kurdî de folan niha û bakalorya de di ezmûnan de nîne, tune ye. Ev Mamoste Emer, ev xeterê li ser zimanê kurdî çêdike li herêma Efrînê? Tabî xeterek çêdibe ji ber ku bijare ye. Ne neçar e. Yanê xwendekar ne neçar e ku zimanê kurdî bixwîne. Ev jî xeterekê dide ser zimanê kurdî. Di dema ew ê de dema xweseriyê de wê demê de ziman neçar bû û di her sefekê de her polekê de neçar bû ke xwendekar zimanê kurdî bixwîne. Aniha ne neçar e, bijarde ye. Xwestî bixwîne, xwestî nexwîne. Ev jî xeterekê dide ser zimanê kurdî. Baş e. Baş e. Mesela ewane dikarin kesên ku Efrînê niha îdare dikin dikarin dikarin bibêjin ku kadirekî mamosteyên zimanê kurdî tune yanî li Efrînê mamosteyên zimanê kurdî hene ku bikaribin sefê nehan û bekelorya zanistî û wêjeyî dersan bidin? Belê belê hene ji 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 kesên herêmê mamoste hene. Aha. Ev ev zanyarî re ez te re dibêm min ji mamosteyekî wergirtine. Mamosteyekî niha ser kar e. Lê çi heye? Ew maaşa mamosteya hindik e. Pir pir xwe nadin ber xwendinê. Ji ber ku maaş hindik e. Wek ji min re hatî gotin muçeya wan mihê. 80 dolar e. 80 dolar jî gelekî hindik e, nikarin pê debara xwe bikin. Mamosteyên mamosteyên refa çendan 80 dolar e. Mamosteyên sefê nehan û bekalorya û yanî. Ji ji sefê ji pola yekê de heya bekalorya. Aha. Kêm e. Belê. Kêm e. Belê, gelekî hindik e. Kêm e. Yanî wê demê mamoste Emer yanî sibe ev zarokên ku êdî perwerde dibin û mezin dibin êdî zimanê wan î yekem dibe erebî, zimanê wan î duyem dibe tirkî û êdî nizanin navê xwe jî belkî bi kurdî binivîsînin. Tabî ber weye, wisa ye, wisa ye. Bas divê çi were kirin li gor nerîna te? Dibê xwediyê yanî herêma Efrînê xelk lê xwedî derkeve, daxwazê bike ji ji desthilata îro li Efrîn serdar e, serhukm e, dixwaze dibê ji wan daxwaz ji wan were kirin, ev yek a de jî divê Encumena Niştimanî Kurdî roleke giring di vir de bilîzê. Divê hew bixwazin. Mixabin ew jî naxwazin. Ene kesê, ji ene kesê jî tê xwestin ku ji ber ku ene kesê jî di nava di nava îtîlafê de ye. Hikûmeta ku li wê derê heye jî hikûmeta îtîlafê ye yanî. Û ene kesê beşekî girîng e ji îtîlafê. Ji ene kesê, ji Encûmena Kurdî tê xwestin ku zimanê kurdî di perwerdeya Efrînê de bike mecbûrî, neçarî, tu dibêjî. Belê. Min min di rêya yanî rêyek şexsî re min ji hin endamên ene kesê re gotiye. Min gotiye li Efrînê Meaşa mamosteyên kurdî kêm e, divê hûn destê xwe têkin vê meselê, hûn çareserîkê jê re bibînin. Û ji bo ji bo xwendina zimanê kurdî neçar û bijare divê hûn roleka xwe bilîzin ji ber ku hûn endamê îtîlafê ne û îtîlaf li wir Konê dewrikê bilîzê. Li ser we dimînê hûn kanin bikin. Lê tu bersiv jî nedane. Heta naka şevî çû min bi mamosteyekî zimanê kurdî re li Efrîyê ez peyivîm, me deng kir heya niha rola encûmenê roleke neyênî ye ne ne tu rol lîstiye de ew ê de di perwerdeya zimanê kurdî de. Baş e. Bang weke mamosteyekî ku te bi salan xizmete ziman kiriye kak Heyder. Banga te, gotina te ji bo bav û dayikên kurd çi ye li Efrînê di vî warî de? Ji bo Dayikên Efrî, Efrîniyan, bavên Efrîniyan ewana ji wan tê xwestin ew zarokên xwe bişînin dersa zimanê Kurdî û ji desthilatê jî bixwazin du saet, du kat ji bo zimanê Kurdî ne temam in, ne baş in. Dibê Sê kat bin, çar kat bin, heya pênc kata bin dibê. Mala te ava zor zor spas lêkolîner û zimanzanê Kurd Heyder Omer ji bajarê Hanovera Almanya mîvanê min bûyî. Gelekî spas mamoste Heyder. Saeta we xweş. Bibên di xweşiyê de.